Di heman hevpeyvînê de Hesen Mihemed Elî got ku hikûmeta Şamê ango ya îro ne di asta dewletê de ye ku bikaribe pirsgirêkan çareser bike. Her wekî diyar kir ku hikûmeta veguhêz vê gavê li gorî peymana dehê Adarê tev nagere. Yanî ne di asta ku wek eqlê dewletê ku karibin mişkîlan hembêz bikin, çareseriyan bikin vê çênabe. Ji bo vê van her du lazim e em hevdî re tesîs bikin. Tevî vê ê vana bi çavekî dewlet li xwe dinêrin ne hîn gihîştine wê mistewde. Em dibêjin lazim e dem ji yek tesîsî be. Di du dem ji yekî demokratîk be. Çawa? Ne qesrî be, ne bi zorê be, ne feridkirin be. Em ê demokratîk bi hevdî re saziyan ava bikine. Sê geres demcekî teşarukî be. Yanî geres em şerîkê vê hikûmetê bin bi hevdî re saziyan ava bikin. Ku em bi hevdî re ava nekin pêkhatê Sûriyê û hêzên Sûriya siyasî hemû ê demokratîk pê re muşareke nekin, dîsa dibe rengek yanî wekî rengê Be'es bes bi rengekî din e. Ji bo vê jî mesela hinek tedbîrê din di îtîfaqa dehî Azarê de standin. Lazim e xîtaba kerahiyê tune be. Ji ber ku em Sûriyê nû de ava bikin, lazim e em hevdî hembêz bikin. Ê em dibînin evên ku li Şamê rûniştî, xîtaba kerahiyê ku didin meşandin dijî Dirûzan, dijî Elewiyan, dijî Kurdan, ê vay Sûriyê ava nake, vay wê Sûriyê parçe bike. Yanî xelk ditirsê, yanî dibêje va xîtabê kerahiyê çi ye? Ji bo vê hinekî ne di asta îdarekirina Sûriyê de ne hikûmeta demkî yanî. Meselen.